نوێنەراتیە باژارê Reqa û Girêspiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê daxwaza serokê hikûmeta Sûrî ya demkî ji bo li darxistina civînek li Tirkiyê belav kir û têde matmaya xwe nîşan da. Di daxuyaniya xwe de nوێنەratiya bajarê Reqa û Girêspiya NKSê de bang lê raya giştiya cîhanî Erebî Sûrî û bang hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûrî û bang li emîndariya giştiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û bang li xelkê xwe li parêzgeha Reqayê kirin. Ku ew jî daxwaza serokê hikûmeta Sûriya demkî neagahdarin. Nوێنەratiya bajarê Reqa û Girêspiya NKSê got ku ew neagahdarin ji daxwaza Cewad Ebuheteb serokê hikûmeta demkîya Sûrî ku têde vexwendin ji bo li darxistina civînekî li bajarê Orfeyê Tirkî. Ji bo hilbijartina heykeliyekî nû ji Encûmena Reqayê neagahdarin. Nوێنەratiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku ev helsûkeftina serokê hikûmeta demkîya Sûrî helsûkeftineke neberpirsiyaran e û ciha mixabinî ye. Nوێنەratiya bajarê Reqa û Girêspî daxuya kirin ku ev karvedana serokê hikûmeta demkîya Sûrî kiryarek mebest jê dûrkirina aliyekî destnîşankiriye ji bo proseya dîmokrasî li bajarê Reqayê û ev kiryar ziyanê pêkvejiyanê û hevsengiyê navbera pêkhateyan de digihîne. Her wiha nوێنەratiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got ku di civîna biryara li Orfeyê were li darxistin tû nوێnerên Kurdan têde amade nabin û ew civîn yan jê ew pîlan ser nakeve. Wê wekû caran berê çarenivîsa karên encûmenên ku li wê civînê werne helbijartin wê neserkeftî bin.